Xwedê sal xweşiya êna destpêkê de got no nîzam seqtî ji vê dê nîzam çû nîzam nema ji ber nîzam pêl nefsa me kiribû pêl şexsiyeta me kiribû em hebs kiribûn me nema zanîbû heta îro em hê nizan xweşik biştexilin hê î heta îro tirs ser me heye em bêqeyî wê me girin wê me kine qurçikina de wê me halokin êşê me gelek êş kişa dema nîzam de. Û Xwedê êşa îsal gelek û gelekî me zehmetî dîtin îsal. Û em hêvî ne ku sala nû werê saleke xweş bê û azadî bê ji serokê me re û em heme azad bin. Destpêkê de jinê me azad bin. Jinê me ji vê tengayiyê derkevin, rastiya xwe bibînin, xwe bibînin tê de. Em Sûriyeteke hur û demokratî dixwazin. Em Sûriyeteke ne weke Sûriyetiya berê, Sûriya berê Wina hemî zan Sûriya berê Sûriya nîzam bû, Sûriya Beis bû, Sûriya êşê bû. Em îro dixwazin ku jin huriyeta xwe bistînê. Jin keyana xwe bibînê. Jin xwe bibînê tiştekî muhim di vî mujtemeyî de. Em tişkî wilo dixwazin û em hêvî ne ku bibê. Û em heta dawî em azadiya serokê xwe pêşî dixwazin berî hemî tiştî. Milê zîraetê de jî ji xwe îsal me gelek êş kişand. Muzari'a jî kê gelek êş kişandin. Ji ber ku baran nebû gelek tade li wa hat. Bi rastî muzari'a gelkî êş kişand ji ber ku baran jî nehat. Man li ser mazotê. Mazot heta ku îdarê ji wa re aminand yanî ne kîfayeta gelekî mezin jî bû bes yanî xwe pê diqedandin. Ji ber lo di milê zîraetê de piçkî gelek alem û milet şikest. Înşallah di sala bê de baran were û him jî kê îdara zatî jî biçekî mazotê ji muzari'a re zêde kê ku karibin hê bêhtir îstîqayeta xwe û weke dibê tiştê xwe pêk bênin vê mazota ku ji wan re zêde kin. Sala çûyî bûyera herî xweş ku me his kir, me dengê serok his kir. Erê weke dibêjê çend deqe bû bes ji me re yanî gelekî bû. Ev çend salan ne me dengî kiribû ne name jê dihatin. Bes ema gelkî xweş bû bi dengê wî û em gelkî kêfxweş bûn. Em jî weke jin em ê li pişta serokê xwe bin ku heta serokê me azad bin. Sala çû bi rastî ewelayê ne xweş bû talyayê xweş bû weke kurmancê me hemû bûne yek û gelkî kêfa me hat. Lê em hêvî dikin vê sala werê înşaellah Kurdistana me çê bê û hêviyê me hemû jî pêk werin. Lê evê serê çê yekî me heye ev sih û pê heft salî çûa ez xwazim ez wî bibînim ji dileke Zeveke şewitî û Kurdistana me çêbê. Weke dibê bi rastî sala eva kevin saleke nexweş bû ke zîraetê wan nekê re gelekî zehmet bû. Li em bi hêvî ne înşallah ku vê sala were saleke xêr bê û kêfa me hat weke bê Kurd sihê li hevdû derketin bûne xwediyê hev nekê û destê hevdû girtin û em dixwazin weke meselen bi zimanê xwe Em hiqûqî me çê bibê bi zimanê xwe weke bê em heqê xwe bistênin. Dixwazin Serok Apo jî di nav me de bê vê sala were ya nû înşaellah bi kêf û eşq înşaellah ya Reb. Erê wele keç û xortê me hemika weke bê dîfaa kirin û sedê tişrînê de çilo me stand înşaellah em ê weke bê hemikî azad kin bi xwîna şehîda û înşaellah wê weke bê zimanê me û şehîdê me û hemî tiştê me înşaellah yê bê bi heq bê. Wê weke bê azad bê, wê weke mentiqa me wê heme azad bê înşallah ya Reb.